Silav û rêz ji we re. Ez dixwazim tişkî ser Efrînê biaxivim. Ez dixwa ez hem bangî hemû cîhana dikim. Tirkiye endama NATO ye. NATO hew Tirkiye bi çeke xwe, bi teyara xwe li Efrînê dixin. Li zarokê me dikujin. Xelkê me dikujin. Ez dixwazim bibêjim Efrîn ê Kurd e û Efrîn bes ê Kurda ye. Efrîn ê me ye. Ez xelkê Efrînê me. Ez Efrînê nas dikim. Efrîn hemû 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 kesek ke nav Efrînê nare hemû kesek ji Efrînê hez dikin. Axa xwe bar nadin. Axa xwe bar nadin. Axa xwe bar nadin xelkê Efrînê. Ji ber ku axa gendî ye, welata gendî ye. Welata me ye Efrîn. Welata me ye û ê Kurda ye. Efrîn dilê me ye, rihê me ye. Em bi Efrînê re ne. Ez dixwazim hemû cîhan bi Efrînê re bê. NATO jî em Tirkiye endama NATO bi hev re li me dixin. Li xelkê Efrînê dixin. Zaroka Efrînê dikujin. NATO yek ji wan e ji Tirkiye. Ez dixwazim bibêjim Efrîn welata me ye û axa me ye. Em Efrînê bernadin. Çi dibe bila bibe. Efrîn her ê Kurda ye. Ji bo we jî gerek xelkê Efrînê yani xwe pêş bidin. Efrîn her ê me ye. Her ê Kurda ye. Efrîn her dibe ê Kurda ye. Eger Efrîn nebe herêmê Kurdistanê û vê welatna qet qet li heyatê xwe de nabe. Efrîn her ê Kurda ye û ê giya ye. Efrîn welatekî xweş û darê zeytûnê hene. Efrîn pir mezin e. Efrîn axa xwe xweş e. Efrîn welat e. Efrîn ê welata me ye. Efrîn axa me ye. Her Efrîn her Efrîn e. Efrîn her Efrîn e. Em xelkê Efrînê ne û em zanin Efrîn ça ye û em Efrînê baş nas dikin. Efrîn pir e li darê zeytûnê. Efrîn xweş e. Efrîn ne wekû vê tiştnan e. Efrîn Efrîn şûnekî pir pir xweş e. Ji bo ez.